Adar hat kulîlk vebûn Ser gelan agir helbûn Adar hat kulîlk vebûn Ser gelan agir helbûn Hezar car bi xêr bê Newroz Cejna azadiyê pîroz Hezar car bi xêr bê Newroz Cejna azadiyê pîroz Newroz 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 Cejna gelê me pîroz Cejna gelê me pîroz. Kewaxan kanî derbûn Dilên me mest û kelbûn Kewaxan kanî derbûn Dilên me mest û kelbûn Ji bêhna gulên te Newroz Dil vebû xemla me girbû Ji bêhna gulên te Newroz Dil vebû xemla me girbû Newroz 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 Cejna gelê me pîroz Cejna gelê me pîroz. Belê wekû Dezgeha Parastina Alayê Kurdistanê ku em bo maweyê çend rojan e berhevî vê karîne. Ji wan jî 250 alayên Kurdistanê hatine nexşandin ji dirêjahiya hindek ji wan 10 mîtir, hindek ji wan 30 mîtir. Kurdusek jî bi 21 kesan û zayden ku bilindtirîn ala Evrûke Dilvêrê ji layê Dezgeha Parastina Alayê Kurdistanê ve tê bilindkirin wekû hêmayek wekû yek rêzî bo nav maliya Kurdî. Me wekû dezgeh dê her karê me parastina Alayê Kurdistanê bî li ser dam û dezgehên hikûmetê taybetî nava seyraniyan de ka em dê çawa şên tîmê me dê belava bin hemî ciha ku bon dê mereman dê ku em bişên xizmeta xelkê xwe bikin û nehêlin ala bêrêzî bêramber bête kirin. Newroz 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 Cejna gelê me pîroz Cejna gelê me pîroz. Adar hat kulîlk vebûn Ser gelan agir helbûn Adar hat kulîlk vebûn Ser gelan agir helbûn Hezar car bi xêr Ez bi ez dixwazim bîta azadiyê em Layenê Kurd hemî bîne êk, hemî part bine êk û salek û înşallah dewletbûnê pakîn. Rojeka geleka xweş e. Ez vê rojê hemî miletê Kurd pîroz dikim, taybetî pêşmerge, çavê wan girtî dema cî dikim. Destpêkê sersalanî li hemî gelê Kurd û dayikên şehîda pîroz dikim û pêşmergeyên Kurdistanê ku bi aramiya bi hebûna wan em di vê aramiyê de ne nûke. Hêviya min ew e ku partên siyasî hemî ku destên xwe bikine yek dest da bo wê çendê ku bişên dewletbûna Kurdî bi ragehînîn. Ya giring ew e ku em bişên em hemî ku xizmeteka baştir bo gelê Kurdistanê bikin ku Kurdistanê ji vê qeyranê bi derbêxîn baştir e. Wa nûke em tê de dibînin ku gelê Kurd hemî ketiye di qeyraneka mezin de. Li qadan ser çiyan girtiyan bindestan Li qadan ser çiyan girtiyan bindestan Silav ken pir ji dil û can şahiye xweş bikin dîlan Silav ken pir ji dil û can şahiye xweş bikin dîlan Newroz Newroz Newroz. Rastî ev roje maneyeka zor bo me digehînit ku ev e weko nasnama miletê Kurd e. Ev roje ku Kurd pê hatiye niyasîn seranserî cîhanê. Ji ber hindê ev e cejneke neteweyî ye bo Kurda. Em hemî ku vê rojê hesab dikin ku weko Kurd, weko Kurdayetî, weko hemî Kurdê cîhanê ev ê rojê pêk ve. Helkeftina û ahenga dikin bo hindê ye ku dubare bo xelkî jî diyar bit ku miletê Kurd miletekê kevn e, rojê Kurdayetiyê zor in. Ev e Newroz me hemî Kurda pêk ve digirê dit û her çar parça jî dikite yek. Serê sala Newrozê li hemî Kurda pîroz dikene li hemî cîhanê. Heqîqet her sal ev sala tête pîrozkirin umêdê tinî. Lewmanê umêda me ya Kurda li vê salê serxwebûn e û nêzîk ragihandina dewleta Kurdî ye. Dubare pîroz dikene li hemî Kurda li her cihekê, li cîhanê û li Kurdistanê taybet. Ez vê roja sal pîroz a dîrokî hemî Kurd û Kurdistaniyekî pîroz dikem. Daxwaza ev sale, daxwaza me hemiya miletê Kurd em serbexwe biragihîn înşallah. Û zor spas. Newroz çanda girîng de bibîte rihêmaya ku êkbûnê, êkbûna gelê Kurd. Rastî ev roje gelek girîng e eger bît û bibîte êkgirtina miletê Kurd. Taban ekîd eke bibîte êkgirtina miletê Kurd serbexwe dê zîtirîn demê de ragihandin înşallah. Kewaxan kanî derbûn dilên me.